أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Gelê temaşevanên hêja bi qedr û qîmet. Xwedayê Teala ji we razî be. Xwedayê Teala huzûrê têke mala we, sihetê têke canê we, bereketê têke malê we. Xwedayê Teala li axîretê we têke cennetê, li cennetê jî we têke cînarê Hezretî Resulullah aleyhissalatu vesselam. Gelê temaşevana ez ji we re behsa zilamkî ku ji tişta fehm dike bikim. Dibê zamanekî li memleketekî de xelayî çêbiye. Pir xelayekî mezin bûye, tiştek name ku însan bixwin. Heta hinek extiyar û ê pir nexweş û filan jî birçîne mirine. Îca zilamkî êvarê tê malê îş tune, tiştek tune, dinêre pîreka wî ji re benê pir birçî ye, zarokê wî jî pir birçî ne. Ji pîreka xwe re dibê hurme, dibê ez zilam im, xwe gere ez xwarina we temîn bikim. Îja bi Xwedê ve ne pere li memleketê mane, ne îş heye, tiştek tune ye. Û bi vîya we here wê birçîna hûn ê bimirin. Îja were sibê ez tem bevra herim pazara kola. Min bifiroşe bê vîya kolê min e. Min bifiroşe. Tek te min firot jî bi perekî pir min bifiroşe. Ew jî perî jî tê bînî malê û tu zarok qene hûn ê pê tişta bikirin hûn ê ji xwe re xelas bin. De eger tê çend sala sebir bikî ez hatim hatim nehatim îda Xwedê mezin ew çax. Jinik dibe nabe filan bibin dibe kesînlikle tu gere min bivî qene tu zaroka xelas bin ez ê jî bim koleyekî di esewê xwarinê bide min ez ê jî xelas bim viya we. Neyse jinik dibe tamam. Ev ya ji xatira ji sebiyê xwe dixwaze dibe ez ê herim cîkî înşallah dibe ez ê werim ez herim cîkî xebatê. O pîrek ew pîrekê diçin pazara kola. Pîrek dibe viya kolê min e ez wî difiroş. Yalnız pîrek dibe kî vî kolê min pir hunerî wî hene pir bi tişta dizane li çi dinêre zane ev ya çi ye beriya ew çi bûye paşa ew çi bûye marîfetî wî hene. Bi erzanî ez wî nafiroşim. Paşakî jî tê axakî dibê kolê te bi çiqa çê dibe ew qasî ew dibe ew qa biha ye filan ê dibê wele kolê min pirê tişta dizane. Ji ber ku marîfetî wî tiştî wî hene tenê xebatkar nîne ji bonî fiyeta wî zêde ye. Bi çiqasiye be ew qasiye werhasil ew axa wî kolê dikire dibe. Wî dibe malê tabî îşê kola bêyî ew ê çi bikin hinkî kolê wî dijî hene. Zeman dikeve arê ev paşa rokî hespekî dikire. Hespekî tîne îca gazî wî xulamî dike dibe ka were ka te digot ez tişta fehm dikim. Ka were ev hespê min çawa ye? Dibê got tamam ka ez lê binêrim. Dibê hesp berdan. Paşa ji dû hespê diçe, werhasil zilam ji dû diçe falan. Û dibê wele axê min hespê te xweş hesp e û hespê te esîl e. Feqet hespê te bi gameşa re mezin bûye. Îhtîmal heye ku şîrê gameşê xwaribe û bi gameşa re mezin bûye muhtemelen. Hespê te ji seferê re nabe. Rokî tu lê siwarî herî cîkî çemkî teke pêşiya te wê li nava çem de mexel were. Tê ji rêya xwe bimînî. Ev ya ji sefera te re nabe. Ku wiha dibê paşa dibê wele ka ez bipirsim. Gazî. Xwedî hespê dike ku jê kiriye wî tîne kuro dibe ev çi hal e? Va kolê min wiha dibêje û Quran kolê min fehm dike dibê te vî hespî çawa ye? Ê dibe wela axayê min wa we pê derxist bi Xwedê nayê veşartinê. Xwedê dibe axayê min vî hespî wextê ku çêbû ji diya xwe diya wî mir. Ê tabî diya wî esîl bû hespekî esîl bû ba wî ji hespekî esîl bû. Îca dibê bi Xwedê me jî wî gamêşê re mezin kir, me şîrê gamêşê dayê û bi gamêşê re çû çolê û hat çû nava gamêşê de mezin bîye. Ê dibê temam. Dibê temam kêfa paşa pir tê, paşa gazî dike dibê vî xulamê min taskî şorbe zêde bidine ke ji xwe xwarina wan xulama şorbe ye. Paşa şeveqê êvarê şorbe darke taskê şorbe da wan êwî jî taskê şorbe îca paşa dibê êviya di tas şorbe bidine kê. Wa pê derxistiye bi hespê derxistiye di tas şorbe bidine kê. Êwî pa êwî xulamê her roj şeveqê jî êvarê jî di tas şorbe didine kê vanê din jî herkê taskê şorbe didine kê didin wan. Dibê zeman dikeve arê paşa qertelkî tîne. Ku qertel tîne tekrar gazî wî xulamê dike dibê kawir el qertelê min ere qertelê min yekê çawa ye te dibê ez fehm dikim. Qertel ber dide dorê çetê vesaire vesaire dibê wela paşa min esîlbûnê qertelê te esîl e. Feqet dibê qertelê te bi tûtka re mezin bûye. Qertelê te yanî özellikê xwe hinda kiriye. Ku wiha dibê paşa înî yeqînî jêr çêdibe ku ew qertel bi tûtka re mezin bûye ka bine çi halê wî ye. Paşa gazî wî xwediyê qertel dike ê ku jê kiriye dibê ka were. Yaw dibê te qertelkî esîl guha da min. Ev ya ew ke filan e tûtka re mezin bûye ka bêje çi ev ya çi ye tu gere rast bêjî. Ê dibê wela paşa em rokê dibê ez çûm çolê. Min hêlînika heywana dî min dî hêk tê de bû. Min jî anî xist binê tûtikê û bi xwedê tûtik derxist min hirt qertel e. Û bi xwedê bi tûtikê re mezin bû bi tûtikê re çû koxê bi tûtikê re hat filan bêvan. Dibê temam dibê kêfa paşa tekrar hat dibê ku taskê şorba di jî bidinekê. Bû sê tas şorbê wî. Ji xwe taskê normal heqê wî ye. Taskê jî ji ber ku bi hespê derxist taskê jî bi qertel derxist bû sê tas. Ew ya her roj sibê êvarê sê tas şorbe dixwe, van xulamê di jî herkê taskî şorbe dixwe. Îca dibê zeman ket arê rokî paşa gazê kirê ke goka were. Got bi Xwedê te bi hespê derxist wek te derket. Te bi qertel jî derxist ew jî wek te derket. Dibê ka îca bêje ez kî me, ez çi kes im, eslê min, feslê min. Ê dibê paşa min ji xwe bêje de tu paşa yî, kurê paşa yî, maldar î, filan î. Na dibê gere tu rast ji min re bêjî. Xwedê te hespê derxist, te qertej derxist, ez rica dikim tu ji min re çi be tu rast bêjî. Dibê ez rast bêjim, dibê belê. Ê dibê wela paşa min ku ez rast bêjim Xwedê tu axa nînî û tu beg nînî, tu paşa nînî, tu tiştekî nînî, tu hebe hebe kurê kurê yekî feqîrê belengazî. Yekî tu mayî dibe dibe kurê wan bî yanî tu wisa tu esîl nînî ha bavê te yekî esîl nîne. Ku wiha dibê ji vî paşayê re yeqînî çê dibe dene hespê derxist bi qertel derxist baz dide diçe badiya xwe. Dibê dayê dibê ka bêje bavê min kî ye? Law dibê ez dibê te ana te îftira kirine vî law filan bêvan kurê xwe dixê de dayê dibê bavê min kî ye? Ji min re rast bêje dibê wellahî dibê dibê viyê ku ana nifûsa wî de yazkirî min ew ne bavê min e dibê min baş fehm kir dibê. Ka ji min re bêje. Ê dibê law welleh wa madem kî te pê derxist ez te veşêrim ji xwe te nayê veşartinê. Law welleh dibê sebiyê me çênedibûn. Û dibê ev jî ji bavê te bû. Û dibê ewqa mal û milk û filan bêvan me nexwest bigije yekî dinê. Law welleh dibê avî Xulam mêhanê kahî dibê ev dizîka rokî pê re revima rûniştime tu kurî wî tu kurî wî ew xulam mêhanê kajî jî feqîr belengaz e. Ê dibê dayê temam. Heviya tê ba xulam. Tê ba xulam dibe ka birakê min deka bêje. Te hespê bi çi awayî derxist ku ev hesp esîl e û bi gamêşa re mezin bûye yaxud şîrê gamêşê xwariye. Êdê paşayê min dibe gava em hespê te berda min rêveçûna wî nihêrt, min li gavê wî nihêrt, min tîpa wî nihêrt, min got ev ya esîl e. Ev ya hespekî esîl e. Feqet min di baxçe de ku min bir anî çav hewza te ket, çav avê ket, hema ji hespê bû ku xwe bavêje avê. Ê dibê hesp xwe navêjin ava ancak mecbûrî ku meriv li wan siwar bi wan di ava da bibe. Ew ayrî hesp nakevin ava. Dibê ez fikirîm fikirîm got wele gamêj dikevin ava. Gamêj sibê heta ber di gavê de ne here were demekî ev ya şîrê gamêşa xwariye bi gamêşa re mezin bê loma min got wele mesele ev e. Dibê tamam. Ê dê pekî te bi çawa zanbû ku ev qertel bi tûtka re mezin bûye? Ê dê paşayê min dibê qertel bilind difirin. Xuda Teala wê özelkê daye wan çavên wan jî tûj in. Çiqa bilind dibin jî li erdê tiştekî hebe dibînin. Û hukimdarê jor in yanî ji temamê çivîka zêdetir difirin. Feqet dibê vî qertelê min lê nêrt esîl e. Feqet min min ewka wî nêrt naxwaze bifire. Min firan bi zorê firiya nizm firiya û çavê wî li jêrê bû. Min got bi Xwedê viya hebet nebet binê tûtka da mezin biye bi tûtka re mezin biye. Çimkî tûtik nafirin. Tûtik yek heme ku difirin jî karin serê darekî yarin serê kendalekî nizm diçin nizm difirin û dibê qerte jî nizm firiya û tûtik jî dibê ji bo ku li erdê ne çavê xwe kurmikekî kêzkekî berin dibê qertelî jî eyn bi vî avû min got hebe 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 ev. Ê dibê baş e. Ê dibê pekî te bi çi awayî bi min derxist ku ez ne kurê axa me ne kurê begim paşa me. Ê dibê heyra ana ji xwe te me aniye cihê me kola beylî ye. Û sibê êvarê ji xwe terkê ji me taskê şorbet dî em têr dixwin. Îca ku te got hesp çawa ye min hespê pê derxist kêfa te hat te got taskê şorbet dinê bidinekê. Eger ku tu esîr bûnay axa bûnay beg bûnay te yê bigotina Ka taxim ki cil bidinê kê, ka kebaba bidinê kê, ka bira deh roja îstirhet ke neşxule, te got şorbe bidinê kê. Ava viya tê wê fehmê kî ku bavê te merivekî esîl nîn bi yek bavê te merivekî esîl bûna tê jî esîl bûna tê tê vê hukmê me bikirina tê mukafatê mezin bidana min yanî. Ê dibê tamam ê dibê vayê tu çêbûyî heta îro tu koleyî. Di koletiyê de tu çawa hînî van tişta bûyî? Kole van tişta nizanin. Kole ew e li cihê ne baş razin û xwarinkê ne xweş dixwin û emrê wan koletî derbas dibe. Ev ye îşê xwendevan e, îşê filan e. Wele divê paşa min tu li eslî fesl bipirsî ez kole nînim. Hal û mesele ev bû, min jî ji pîreka xwe re got, min got min bive bifiroşe qene tu û zarok û xelas bibin. Ez kole nînim, ez merkê xwenda me, ez memleketê xwe merivkî maldar im. Merivkî duruma min xweş bû feqa feqa li memleketê me xelayî derket û tiştek nema, xebat jî nema, pere nema. Min got qe nebe ez xwe ji zarokê xwe re, ji pîreka xwe re feda bikim, ez herim cî bira pîreka min û zarokê min xelas bibin. A dê wele mesele ev e dibê ku wiha dibê îca hê paşa dibê hê paşa dibê madem wiha ye Wala min te efû kir de here ba zarokê xwe here ba pîreka xwe. Wala mesela zilamê me yê ku tişta fehm dike jî ev bû. Îca viya jî bi xwendinê hîn bîye, bi xwendinê hîn bîye, bi xwendinê hîn bîye. Loma ku Xwedayê Teala emrê ewil dibê kî Eûzû bîllahî mineşşeytanîrrecîm Bismillahirrahmanirrahîm Îqre bîsmî rabbikellezî xeleq Bixwîne bi emrê Xweda bixwîne. Îca xwendin Herek hinek tişta dixwînin, hinek tişta fêrî tişta dibin. Ûn te bimînin di xêr û xweşê de, ûn temam emanetê Xweda bin.